Anha hazır ya listik etkin. Em dve laşe xo u denge xo. Erdal Kaya bixwe ji Herêma Kurdan ji bajarê Batmaniyê. Ew demeka dirêjê ku bi şanoya Kurdî ra eleqedere. Lê di van demên dawî da navê wî bi karê stand-up-a Kurdî derdikeve pêş. Xwedê li malê cilê xwe diqetînin. Ew bi stand-up-a xwe ya bi navê Viku Vala çavdêrî û tespîtên xwe yên ji nava jiyana rojane bi tecrüba xwe li ser dîkê pêşkêşî temaşevanan dike. Kaya ev şanoya xwe li gelek bajaran pêşkêş kiriye. Li cara yekê ku bi bînerên Enqere ra rûbirû dibe. Ez cara kemin be stand-up'a Kurdî estêma Ankara gelek bi kelecanım. Berî stand-up'ı em bi şanoya Kurdî hatibûn. Lê ve nakli ez tenê serê xwe li ser sahneyê me ez stand-up'ı bikim. Kelecanek mezin mira heye. Li gor kaya jiyan di nav xwe da her tiştî dihewîne. Lê têda hin tişt hene ku pir kes ewan başguh dike. Ew jî di nav jiyanê da yên pir cidî dike necidî. Yên necidî jî asta wan bilindike û dike amûrekî kenînîn. Di vê xwe pêşandina kaya da jî van tiştan temaşevanên Enkereyê kêfxweş kir. Stand-up-a Kurdî gelek ji baş e. Kurdî Anatolian Navîn ji bo kêmet ser Kurdî û Kurdistanî li bajara Enqere'de kêmet ji bo me gelek xweş dibe. Em nava gelek Kurda bi kelecaniye Kurdî hez dikin. Erdal abi sanki ev wêne ne xweşik derket ya. Erê ola ne xweşik derket. Le her deverî video dikşîne. Bakın ne xweşik ya. Yani em gele keyif hoş bun. Yani çite kon mancı çevin. Em jibe öyle hatına darip kan. O inşallah çite haliciyem her gaf binin. Yani erdge erdal ge hene gidici yore hoş bakın. Em de bun yani çite hali çevin. Edi Erdal Kaya xwe wek çerçiye stand up'ı dibine u bajar bajar digere li kuderi hezkerên şanoya Kurdî hebin diçe Berlingê wan û tiştê ku di jiyanê da berhev kiriye ji nûva saz dike û dide wan. Demeke dirêj ez şanogertiyê dikim, ev ademê paşî jî stand-up dikim û bajar bajar digerim. Kurd li kurê dijîn, li kurê sahne peyda dikim, diçim li wirê dileyzim. Bi spor dibêjin şanoya Kurdî hêdî bêjî lê ber bi têgihiştineka nûva diçe. Hunermendê Kurd Erdal Kaya jî dide zanîn ku heke çi qas temaşevanê şanoya Kurdî zêde be, dê hunerê Kurdî jî ew qas serkeftî bibe. Eyüp Demir, Dengi Amerika, Enkare.